Temaşevanên hêja geryana me li Bakurê Kurdistanê berdewam e û îro jî em li bajarê Amedê ne. Li navenda bajarê Amedê geryana min berdewam e temaşevanên hêja. Di Bakurê Kurdistanê de bajarên mezintirîn e bajarê Amedê ku niha nifûsa wî gihêştiye devdevê du milyonan. Heta salên ku Komara Tirkiyeyê şên nebû jî li bajarê Amedê neteweyên cuda cuda hebûn. Wek Ermenî û Kildanî û Suryaniyan. Gelek gelek zêde li vê derê rengîn tabloyekî yê xelkê hebû. Sosyolojiyekî bi vê rengî hebû. Lê piştê Komara Tirkiyeyê şên bû gelek ew Pêk hate, ji Amedê çûn û Amed niha ji wan xalî bûye. Heta salên notan jî bajarê Amedê nifûsa wî devdevê 400 hezara bû. Niha li bajarê Amedê nifûs gihêştiye devdevê du milyonan û gelek xelkên gund û dor û berên yê di bajarê Amedê hatin xwe li bajarê Amedê girtin û niha Cadeya Gazî ye ku jê re dibêjin nav sûra bajarê Amedê li vê derê qelebalixiyekî weke roja heşrê heye hele hele ku niha cejn tê eyd jî tê ji bo danûstandinê her kes tê vê derê û danûstandina xwe li vê derê dike. Bi rastî jî geryan li nav bajarê Amedê her çend tax û kolanên meheleyên sûkên nû hatin avakirin bîna û şuqeyên mezin yê li meheleyên taxên nû hatibin çêkirin jî dîsa jî qelbê bajarê Amedê Sûr e û her kes ji bo danûstandinê, her kes ji bo geryanê, her kes ji bo geştyariyê tê vê derê û maweyê xwe, zemanê xwe yê xweş li vê derê derbas dike û li vê derê peyase dike. Û tabloya herî sosyolojiya rengîn jî li vê derê heye. Bi rastî tiştekî heye ku min tim ji xwe pirsiye û min bersiva wî nedîtiye. Bajarê Amedê hewqasa bajarekî li erdekî, cihekî, deştekî fireh hatiye avakirin. Çima ewqasa kuçe û kolanên wî teng in? Ev kuçe û kolanên ku hûn dibînin wiha teng in belkî ev e fireh e jî. Li temamê Ameda qedîm ev kuçên bi vê rengê hene Kuçeyên teng in. Gelek şair û gelek helbestvan û gelek entelektuelên ku li bajarê Amedê jiyane, wextê ku behsa van kuçe û kolanan dikin, wan pêlên xwe, dewrên xwe yên zarokatiyê tîne bîra xwe. Metaforekî berbiçav e, kuçe û kolanên teng ê bajarê Amedê. Lê wek kuçe û kolanên teng, karakterîstîk yê xaniyên bajarê Amedê bi vê rengê ne. Hewşiyekî heye, li nav vê hewşiyê kaniyekî heye, derencên wî hene, pêlikên wî hene. Û hemû ode û jûrên yê di nav qonaxê li nav vê hewşê dinêrin. Van salên dawî karsazên çavvekirî vê xistine avantajekê ji ber ku niha xaniyên dîrokê bajarê Amedê niha gelek kêm bûne. Niha ev xanî têne restorekirin û wek kafe û kafeterya ji xizmetê re ji bo geştyarên bajarê Amedê hatine amadekirin. Seyfî jî yek ji wan karsazên Biaqil ez bêjim yan na? Erê abi. Hêkê biaqil. Ji bo çi? Ji bo ku gelek bala xelkê dikêşe mesela xaniyên dîrokî yê bajarê Amedê te jî kafeteryekê bi vê rengî ji xwe re vekiriye. Xelk bala we dikêşe yan dibêjin ev cihê kevn e em naxwazin werin em dixwazin herin wan kafeteryayên modern yê ku wiha lambe tê de ne û dîsko tê de ne û nizam çi tê de ne. Çima xelk bêtir dixwazin werin xwe li vê derê bigirin? Xal hem ji vir hez dike ondan sonra hem ji ê xaniyê berê diye miret meraq dikin. Erê. Meraq dikin tên dibînin ondan sonra fotoğraf motoğraf dikişînin tiştê xweş dibên. Êka bi şekilî jî xweş e. Ondan sonra hênik e. Havînê mesela mesela Diyarbekir tê vira qehweltî dike, çaya xwe dixwe, qehwe xwe dixwe. Ondan sonra dere. Tu jî bi vî hawê pere qezenç dikî. Erê, eyn were. Çika bêrîka te de çika heye na? Bêrîka min de pere tune şu an. Heremî. Tiştek din jî ji we re bêjim temaşevan hêja ku ev hemû xaniyên bajarên Amedê bi kevirên bazalt yêt volkanîk yêt Qerejdagê ji van keviran e. Ev kevir du celeb in ku ez bêjim ji we re yek yêt kunî kunî ne yanî yê qulo qulo ne Û yek jî êt hilû ne. Yêt hilû yêt nêr in û êt kunî kunî yê qulo qulo jî wek kevirên mê têne hesibandin. Lê tiştekî xweş temaşe van hêja. Mesela wextê ku em hêja nehatibûne vê derê li derva germahî hema hema teqrîben nêzê 40 pileyan bû. Lê di nav van xaniyên dîrokî de heta meha tebaxê jî gelek gelek hênik e. Bajarê Amedê ku rastiya wî Eyn Zelal yanî kaniya zelal e. Li bajarê Amedê Eyn Zele ji kilam û stran û helbestên şairên mezin yê bajarê Amedê navê wî derbas dibe ku kaniyekî gelekî zelal e. Ji Qereçdaxê tê û di binê bedena Amedê de dertê. Kaniyekî dîrokî ye ku her kesê navê wî li bajarê Amedê sah kiriye û ew kesên Amediyên bajarî ku neketine vê avê tune ne. Ji sala 1910an heta 1987an ev der piştî ku li Amedê ew koç çêbû, binesazî û avahîsaziyekî bê serûber çêbû, ev av winda bû. Lê belê van salên dawî ev ava Enzelê dîsa derket. Ewliya Çelebî di seyahatnama xwe de behsa vê avê dike. Dibê avekî wisa li bajarê Amedê heye ku ew kesên rîşî bûne yanî nesaxiyên cildî bi wan re hebûye ketine vê avê û şîfa dîtine. Wextê ku havîn hat hemû zarokên taxê têne vê derê dikevine vê avê û têhna dilê xwe bi vê avê dişkînin. Enzele. Ku navê wî rastî Eyn Zelal e. Mesela her kes tê wextê ku di vê de derbas dibe sêra vê hewzê dike û sêra van zarokên ku dikevine avê dike. Ku serborî serpêhatiyên wan jî hebûne. Îro bûne karsaz, îro bûne dewlemend. Belkî ji vê taxê koç kirine çûne taxekî din. Lê dîsa jî ji bo xem û xeyalê serboriyê zarokatiya xwe tên li vê derê li zarokan temaşe dikin. Navê te çi ye qurban? Navê min Selahattin Avre. Ecêb e, ev e cara ewil Diyarbekir navekî ne Miheme Misa kir. He. Wextê tu zarok bûyî diketayî vê avê yan na? Erê. Erê. Gedetiya te di vir de derbas bû. Erê. Önema wî wele pir e. Önema wî mesela yanî tarîhî mîrasê me ye. Xewa min vira tê. Na Selhedîn te dî ew Dibe ya gedê bajêr. Gedê bajêr erê rast e. Ew kî ne? Ew gedê bajêr dibe gedê bajêr aliyê me gedê bajêr ey şehir çocuğu dibe. Ê te ê te jî ê te jî qet dewrekî te wisa hebû yan? Her kes dewre wî rewxe heye. Me jî hebû. Çawa bû mesela ew rojê te çawa wextê gedê bajêr bû tu derketa piyasê tizbiya te destê te da. Ê me ê me her tiştê me ew em ji te re bêjim derê me Me em merd bûn, delîqanlî bûn. Yanî ez çawa bêjim ji we re? Me yanî Me tehda kesî nekir. Heqê kesî me nexwariye, me tehda kesî nekiriye. E çi ye? Pekî çi ye gedê bajêrtî çi ye mesela? Gedê bajêrtî, gedê bajêr merd e, delîqanlî ye. Erê. Ew e. Tu delîqanlî bû yani? Wextê me de ez delîqanlî bûm ama me ez E tu niha tu niha ne delîqanlî ma. Ez ana delîqanlî bûm ez extiyar bûm. Zêde bi ser gedê bajêr ve neçim Xwedê. Dê li min xe. Ew kî ye ew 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 li cem te. A hey bavo xwe davêne nav avê kêf kêfa wan e wek. Me eslê me Zaza ye. Em kurmancî pir nizanin yani qesa dikin. Wala aferin kurmanciya te gelek baş bû. Kes yani em kurmancî pir nizanin yani. Silhedîn behsa rojê xwe yê berê kir. Got berê em gedê bajêr bûn ama digot wextê me de digot em baş bûn me kesî li tehdê nedikir. Gedê bajêr mane li Diyarbekir yan na? Gelê bajêr tune ye wala. Ana ana wî gazetê mezekê gazetê bajêr nikuye. Berê ana xweş bû. Berê berê daha xweş bû. Mesela berê çawa bû niha çawa ye? Berê pir pir xweş bû. Em heta sê çar salê bû em hatin li wan em ezelê ezelê Diyarbekirê. Te jî dikete avê yan na? Erê erê çawa em neketiye. Wa. Wele. Te qet serê xwe şikandiye li vê derê? Na wele serê xwe neşikandiya. Ez bê qe îze rêçekî heye li vê derê yan na? Heye heye ew yan na ma. Xelkê li te xistiye bawer kir. Wala bile belkî. Belkî tehda nekiriye. Her medeniyet û şaristaniya ku hatiye bajarê Amedê dîtiye, li vê derê pencemora xwe rêça xwe hêştiye. Ev der jî beşek li nav Mizgefta Weliyan, Mizgefta Mezin ku dibêjin Ulu Camî beşekî wî ye. Belkî gelekî we bi hezaran car hûn hatine nav Ulu Camiyê, Mizgefta Mezin, lê we medreseya Mesûdiyeyê nedîtiye ku yekemîn medreseya bajarê Amedê ye. Lê herî tişta balkêşî ew e ku mîhraba yê medreseya Mesûdiyeyê mîmariya Amedê de gelek nîşaneyekî diyardeyekî berbiçav e. Hûn dibînin ku ev mîhrabekî ye ji kevirê wiha bazaltê Qereçdaxê bajarê Amedê hatiye çêkirin lê kevirekî nêzê metre û nîv awha digere temaşevan hêja. Werin li vî aliyê jî bidime nîşanê we ev jî digere her du kêlên kevirên wê mîhrabê jî digerin. Ev medrese di sala 1223 an de hatiye çêkirin ji aliyê Artûkiyan ve û ev stûnên wî yê ku wiha dizivire heger ku hindik be jî di mîmariya vê medreseyê de tehrîbatekî çêbe dê bida nîşan ku ev kevir dê ji cihê xwe neleqiya. Heger ku neleqe ev asê bimîne tê nîşandan ku mîmariya vê derê xisar dîtiye. Binêrin ku berhemekî şûnwarekî ji sala 1223 an hatiye çêkirin heta îro di warê mîmariyê, di warê betonarmeyê de tu tehrîbatekî tê de nehatiye dîtin û hê jî ev stûnên wê, ev kevirên wê digerin. Ev der Medreseya Mesûdiye ku yekemîn medreseya li bajarê Amedê ku di sala 1223 an de hatiye çêkirin. Kuça kolanên bajarê Amedê ku di her binê kevirekî wî de serborî û serpêxwetiyekî heye. Di nav van kuçe û kolanên teng de ezmanekî û asoyekî fireh heye. Ew jî mala dengbêjan e ku li bajarê Amedê ev e 13 sal e di xizmeta gelê Amedê de ye, ne tenê gelê Amedê, hemî xelkên Bakurê Kurdistanê. Dema ku hatine bajarê Amedê ziyaret kirin, wan ozanvanên wan şair û dengbêjên navdar ziyaret dikin, dengên wan guhdarî dikin, ev divê kele germa havîna Amedê de wek têhna dilê xwe pê dişkînin. Dengbêjên gelek hêja hene, Mihemedê Nenyasî ye, Hesenê Şilbî ye û her wisa Kekê Neytullah. Kekê Neytullah ji te re dibin Neytullahê çi? Ê Mecnesar, Mecnesara Licê ye. Ê Hezro ye, bibore. Bibore. Niha yê Hezroyê ku sêrciyê te yî, temaşevanê te yê Hezroyê hebin dê xweş min bixeydînin. Wê jî bi ser sera ser çava hatine ser sera. Çawa ye dengbêjên me? Bi ser çava Kekê Neytullah. Cemaeta min hal te sêr dike û xelk jî gelek tên ji Ewropayê ji parzemînên dinyayê cîhanê tên ji bo ku mala dengbêjan bînin. Piştî ku mala dengbêjan vebû eleqeya xelkê û ciwan û cihêla zêdetir bû an na? Salê 150 hezar însan tê sêra me dike. Ji Ewropa têne, ji Îstanbulê, ji Enqerê yanî her tereften tê. Em bi sirê rojê sê heb ji xelkê xwe re van kelamet bêjin. Dengbêjên ku li vê derê ne yê ji kîjan herêmên Kurdistanê tên yanî tenê yê Amedê ne yan yê derdor jî li vê derê hene qeydkirî ne tomarkirî ne? Naxêr. Licî ne, Hezroyî ne. Dengbêj, dengbêj qismî. Hûn cî nadin dengbêjê Serhedê jî yan? Ê wala ku werin em cî didin wan. Werin em cî didin wan. Ez dibêjim qey hûn ji wan ditirsin hinekî yan na? Na na em ji wan natirsin. Werin em ser çava cî. Meyla min li ser dengbêjê Serhedê ye, dengê wan wek qulingan e. Kekê Hesenê Şirbî, ev e çend sal e ez te nas dikim. Tu dizanî tu çi misyonekî, çiqas barekî giran li ser milê te ye, tu di vê ferqê de yî? Ez zanim. Dengbêjî zengîniyakî herî mezin e. Îro zengîniyakî ez tê de me ez xwe tê dibînim. Bawer bike ji min re kamil xweş be min zengîn nabe. Wallah. Îna bike îna de ji Xwedê hebe. Yani bi vê warê dengbêjiyê de. Ana ji min re bije hebê Tirkî bije bi Xwedê Tirkî ez du kelime bîn ber hebû. Sana ez bihermînim. Sanî. He. Eca eca çû eca heyata eca çû mektebê. Ew zî ez çûm ber derî min solê xwe dexte çûm hundir. Nuxê min awa dike. Bajê. Te di heyata xwe de kilamek Tirkî gotiye na? Na kesinlikle. Na na ne dibe we ne ji xwe nizanim zaten. Wê neheqî li xwe neke yanî. Pirê pirê xelkê Tirk tên dibe Tirkiye dixwazin ez kelam bêj wan ji kiş min fehm nakin. Erê wala. Ez ma bişî kelam. Mihemedê Nenyasî jî ew jî dengbêjekî navdar yê bajarê Amedê ye. Nenyas li ser Licê ye bawer ke. Yani ya tu hezanê bi hev dû. Erê gundê Licê ye ez benî. Cê ku te bas bira wan ki te gon dengbêjê Serhedê tirsin gava tên li vir çavê me dixin rodiyê wan diqete ha. Allah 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 Allah. Ez dibêjim niha dengbêjê Serhedê simbêlê xweştera badane ez benî. Yani kêrê xweştera tûj kirine. Ji min re ava dikin ha. Dengbêjî li çar kenarê Kurdistanê li hemû cî heye. Li vê derê jî xelkên me hatine li dengbêjan temaşe dikin, li mala dengbêjan ji bo ku van strana guhdarî kin. Di serî de kekê min ê hêjayê berkeftî. Di vê kelegerma havînê de ev dengbêjên ku strana dibêjin têhna dilê te dişkînin an na? Erê yanî ez pir têm viranê ew jî hemû jî dizanin. Zarok û neviyê te jî guh didine dengbêjin yan na? Erê ew jî ewqa na lê hez dikin yanî zanin. Me xwe ji porsipiyan pirsê xwe kir lê du xort li vê derê hene. Wek xortekî tu muzîka modern guhdarî dikî yan li dengbêjiyê guhdarî dikî? Dengbêjî guhdarî dikim. Dengbêjî çawa guhdarî dikim? Di serî de bavê min Apê Seyîdxan, Seyîdxanê Boyaxçî nas dike. Wî dengê wî guhdarî dike. Burada nasîna min û mala dengbêja çêbû. Kilama şarê baş hez dikim. Şarê. Wekî din jî Leyla Şixan lawikê Metînê hez dikim. Delîl Dilanar gotinê wê hez dikim. Nezera te kîmya bû şu'leyek ji nûra Xuda bû kê ku dî hiş lê nemabû derdekî dilê me ye xay. Êle min got lolo maqulo gava dengê nalînê te tê we nizane çima ji êbada xewa min a ê. Êle xwedayê min zane min ê te bê birînê kekê xwe vedikire min ê bala xwe didanê birînê birayê min derbê mîrata eyneliyê bo. Ma birîn kûre dûre axire melem nagre bê heywax li min yi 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 wi yi yi wi lo bê kewlê nayê moy voy voy Yar yare yare le şare şinoke Yar yare yare le yar yare yare Yar yare yare le şare şinoke Gamamid gotin le hiva me voye Se carted gotin le hiva me voye Ev carek min gotî lê hîva me waye Sê car te gotî lê hîva me waye Rûkê esmanan davaye xuyaye Rûkê esmanan lêvaye xuyaye Rûkê esmanan lêvaye xuyaye Rûkê esmanan lêvaye xuyaye Derdê min kulê min keçka keyaye Derdê min kulê min qîza keyaye Derdê min kulê min keçka keyaye Derdê min kulê min qîza keyaye.